Wela kare daye te tij birînî lawê min nakevîne ha ji xeyrî waxê ma. Ez dê îrhe behsa jingê serkêş bikim. Belê, ew Fatma Bilehî ye ji eşîra Goyan e. Bavê min Fatma ye, bavê min Sadiq e, diya min Meryem e. Fatma Bilehî sala 1949 an li bajarê Mûsilê hat dinê û sala 1954 an ji ber nexweşiya diya xwe vedigerin Qilabanê. Fatma Bilehî bi Salihî Aqîf re jiyana xwe diket êk û 10 zarokên wan çêdibit. Sal 1989 hevjînê Fatma di şerekî de tê kuştin. Fatma Bilehî karûbarên gund kir, zarokên xwe bi keda xwe mezin kir. Ûna gel milkî ma dûr bî, milkî me xê xwe ne. Me yek do tonî sasî xwe, me yekî pozenê de do piş xwe, me yek do be bedeno xwe. Ewa son min bîdênî we bi dest xwe dike ev çi milkî me de heta ê borî. Eva ji we re nevê asteng. Ji Kurdîn Hireyê jî gelek kat kir. Li Iraqe, Îrane, Tirkiye û gelekî bajarên Kurdan geriya, peywendiyên Kurdan xurt kir. Li gel van peywendiyan jî ticaretê dikir. Ji xwe re tiştê dibirit, anî, difiret û zarokên xwe û pereyê xwe mezin kir. Çokî dibîn, kamik dibîn, ev tiştîn hês in. Va tonî min dibirin edî we hê hêne, min dibirin sêgirge, min difirehtin, bilbiçkî xwe mesref dikin. Sal 1990 Li gundê me cara êkê yek ji bo Kurdistaneke azad çit jiyan. Ew ji kurê Fatma Bilehî xebatê mezin bû. Çima ez dibêjim xebatê mezin? Temaşe bikin. 1993 xebatê mezin diçe şehadetê û li cihê wê di heman salî de birayê wê beşdar dibe. Û sala 1996 an xebatê nîvê jî şehîd dibe. Birayê wan ê biçûk jî sala 1999 an beşdar dibe. Ew jî bi heman rengî navê birayên xwe digire sal 2013. Mixabin ew jî diçe ber şehadetê. Hevjîn û sê kurên xwe di vê oxirê de dide. Dema xebatê biçûk çû ber dilovaniyê li bîra min tê. Di zimanê her kesî de bû. Diguhetin Fatma Bilehî guhetiye negirîn li ser zarokên min. Ew xwe jî qet negirî. Jingî bihêz û wêrek bî. Hêdî hêdî navê dengê Fatma Bilehî belav bî. Dîroknas û lêkolerek bî. Qet neçe vê dibistane. Ev tenê fêrê xwendin nivîsandinê bî. Temaşe bikin. Xude me tê ji xwe min mekteb nexwendiya. Ene çi roj giş neçê mektebê. Lê maşallah yoz yomiş êkê xwendevan pitir e. Wek bîrik bî. Bi taybetî weke ansîklopediya gundî me bî. Hegî şerg û nexweşîgî çêdibî bonî wê dikirin. Biye berevanî gelek şer û nexweşiyan û gelek silhe çêkiriye. Qabiliyeta wî ya îqnakirina hevî. Niha nexweş e û nikare bimeşit. Lê heta daman di lingî wî de hevî kat kir. Ji bo eşîra xwe, ji bo kurdîniyê û ji bo zarokên xwe. Fatma Bilehî bû jin, bû dayîk, bû kedkar û bû serkirdeyeke eşîra xwe. Ez dixwazim bi bîr bixim ku ew dengbêjek e ji. Dayê qurban dilî dayê kagayî ji xema wahaya çend kes sere ax. Welan min der qilê aşîtik semida hata ya hevdarê beya. Li gel van hemî tiştan e. Însan gi gelek dilnizm e. Li ser vi çi dibêje guhê xwe bidinê. Hingî korî meha bikeve tê de. Meha saygîlî bit, hev dilnimiz bit. Înşallah meha bide wê görevê de sakevin. Jinan di nava Kurdan de weke bêhêz û bindest didin nîşandan. Bi taybetî jî di rêzefîlmên Tirkan de em dibînin. Fatma Bilehî tenê nimûneyek e. Jin li gel Kurdan bihêz û xwedî nirx in. Eke nimûneyên we jî ên wisa hebin binivîsin. Bijî jina Kurd.